Dem yê bûye nîvro û germatiyeka mezin bi ser gerdûnî de girtî û bi taybet hindek laya ku li Mekehê. Di bin vê germatiyê de û tîrojkê di rojê de hindek karwan yê tên. Ev karwane yê beref nihalit Mekehê ve tên. Yêş badiyê tên ew badiya heşkatiyeka mezin bi ser de hatiye xwarê. Ya wel wan hatî, tu zî bi zî wana nan yasî, hindî hind riyê tu wan yê tu sotên. Ji ber ku ve mawekê dirêj e û wana çipkeka baranê jî nedîtiye. Û heşta ku bihar ya li destpêka xwe, belê baran ji esmanî yê hatine birên bo erdî. Dest pê diket ku hindek karwan Yêd biçîk, yêd wan jina, evê tên bi xwe zaroka ji Mekehê diben, da bene badiyê bi xwe bi xwe dan ken beramber hindek pareyî. Ji ber ku giriftariyeka mezin ser xelkê badiyê de hatiye xwarê, heşkatiyeka mezin malêt wana û derametê wana nemaye wiha wext e dê berev hîlakê veçin. Lewa evê tên riyêt wana Yê di şeq şeq bûn û axê di girtîn tozê ya bi ser de girtî. Rojeke belê eve di çi roj bîtin. Rojeka geleka germ e dibê jî li ser pelayê bi rê ve çin. Rojeke birsatî û tênatî û ezab û nexweşî gelek ya tê dehî. Di gel hindê de Dewarêt wana û heştirêt wana, serêt wan jî ji ber vê germa dijwar çemiyayne û tênatiyeka mezin û birseka mezin ew yê digirtîn. Emre eve jineke ya li destpêka karwanî ya gazî hevala xwe Şe'thayê diketin, li pişt wê ya têtin. Di rêkê de û riyêt wana Tozê geleka bi ser de girtî. Ya dibêjte Şe'tha tu sehke dûmahîka karwanî. Sehkê ma wiha ne Helîma kiça Ebî Zueybî ye û ne zelamê Haris e. Sehkê Umre her wekî ew ya bi kefîka xwe ya hindek îşareta dete me Ya dibêjte me xwe li hêviya me bigirin. Pîçekê çûna xwe giran bikin. Belê Umre dibêjtê ew wext nema ku em xwe li hêviya yek û du bigirîn. Hînê dibînin dewarê di bin me de yê di bêçare dibin. Leşê di wana yê zeîf dibin. Û ev roja germ ev li hindav serê me Ewa rehmê bi kesê nebetin. Lewa gazî hevala xwe dike Şe'thayê û dibêjtê da biçîn. Da biçîn da bigehîne Mekehê. Belkî em hindek zarokê di biçîk bi xwe bibînîn. Dey babet wana ed halxweş û zengîn bin. Mezined Qureyşiya bin, ew kes rîspiyêd wana bin. Belkî hindek xêr û başî dest me ve bêtin ji dinyayê. Lewa gazî kene yek û du û yê dibêjin da biçîn berîka roj berê ve bîtin û tariyatî bi ser me da bigirîtin. Ew jî yê di mayne li dûmahîka karwanî Helîmete Se'ediya. Dewarê wan yan hiştira wan geleka bêçare. Welê hat êdî rêveçûna wê gelek kêmatî ketê. Hindî hind ya bêçare dibîtin. Digel hindê de Helîmayê zarokekê bi şîr yê li ber singê wê. Ha wexte birs dê wê jî kujîtin û dê kurê biçîk jî kujîtin. Û yêt paş ve mayn ji wî karwanî ew ê ew digel da. Lewa Helîma bi tenê ya mal dûmahîkê û li gel ew heştira dan emir ewa digel wan da. Harith zalamê ya gazî diketê lezê bike Helîma. Em gelek gîro bûyn neke roj berê ve bîtin û em negehîne Mekehê. Helîma bi dengekê şikestî û bi dengekê tijî xem û ya dibêjîtin min şiyan nemayne ma çi ti şiyanê min daye ez bikim ez neşim tiştekî bikim ma tu nabînî. Em çendî di bêçare bûyn. Tu nasehke wî dewarê di bin me de çendê bêçare ye. Wisayê bi rê ve têtin, dê bêjî yê xwe li ser devî dixerînêtin. Û digel hindê de Haris bêjtê Helîma. Sehkê hemiya berîka me rakir. Em dimînne li du mahekê. Ew tiştê me bivêtin paşînkê bi dest me ve nayêtin. Neke em zivirîne ve û em ê destxalî bîn. Ka çawa em vê gavkê destxalî ne, neke wisa destxalî bizivirîne ve. Lezê bike. Ew jî bi dengekê bêçare Helîmaya bersiva wî didetin û ya dibêjtê ma ez çi bikim? Ev e ne tişyanê di min de ne. Ha wexte dil ser pişta vî dewarî kevim ji birsa de. E neşêm, min şiyan neman. Û yê gazî dikin çend saleka bi hişkatiye. Çend saleka dijwar e. Ji hemî re xwe ve li ser badiya wan de girtî. Esman baran çipkek jê nayête xwarê. Erd hemiyê bûye toz. Keskatî li ser nemaye. Lewa Helîma her wekî ya hindek hewariya radigehînîtin û ya dibêjîtin neke em negehîne Mekehê. Belê ew du rojeyê bi rêkê tên û çipkeka şîrî nemaye di guhanê di hêştirê di wan a û hera gazî diketin çend saleka dijwar e. Çendê bi zehmet bîtin li ser me, dê çawa borînîn? Belê, di berdewam in ser çûna xwe û her wekî roj ya tîrojkê di germê di ber detin wekî gurzê di agirî ne. Welê hat heştira wan a zikê we ma pişta wê ve, hestîkê di wê diyar kirin û ew jî xem ma wan gelek giran bû. Harisê dibêjtin sebrê bikêşe. Bêhna xwe fireh bike ya Helîma. Belkî sibahî bigehîne Mekehê, xêr û başî bi dest me jî ve bêtin. Dê xwe bihîvî neke. Xwe bê wel xwe neke ku vêca pitir em bikevîn. Ya viya bêtin em dilekî li dilê xwe bideyn. Da biçîn berîka roj berê ve bêtin. Berîka tariyatî bi ser me de bigirîtin. Da biçine di nav Mekehê de. Dewam pêlîne li wêrê û bên gel Amînayê bi rastîn. Amîna ewa zelamê wê çûyî. Ewa zarokekî gelekî mezin, zarokekî gelekî çiwan û taze di nav destê wê de. Ew ê ew nizanin ev zaroke dê paşa roja wî çi bîtin. Hêdî hêdî roj ya berê vedibîtin û tariyatî Ya perê di xwe bi ser rojê de û çiyayê di Mekehê de di întexarê. Di wextekî bêdeng de û di êvariyekê de. Amîna kiça we hebî. Deyka pêxemberî silavê xwe li ser bin. Li ber pencerekê ya rîniştiye. Û mala wan nêzîkê Ke'bê bû. Ya berê xwe dete Ke'bê û ya berê xwe dete rêkê. Çaverê hindê ye ya gulê boyî ku hindek jin yê tên. Ew jin ji Benî Se'ediyan e û ew jin dê ên da zaroka digel xwe de bin. Lewa ew jî çaverê ye zarokê xwe firê kete badiyê. Da leşekê saxlem hebîtin, da mêşkekê berfire hebîtin, da ezmanekê gelekê fesîh û yê xweş hebîtin. Belê Amîna ya çî te tizrit gelekê dikîr da ya bîra xwe û Abdullayî tînîtin. Demê riyê kurê xwe dibînîtin. Dizanîtin ev e parçek bû ji wî. Wextê di nav mal de têt û çîtin. Abdullah ji hizira wê naçîtin welew gaveka bi tenê. Amîna wisa xwe dibînîtin ku di vê dinyayê de ya bêbar bûyî. Piştî wê zalamê xwe ji dest day. Ya bêbar bû ji ronahiya rojê ew tiştê wê diviya û wê hez dikir. Li gel wî zalamî ew zalamê bara pitir keç û jinê di Mekehiya hesîdî pê dibir demê wê şî pê kirî. Belê Amîna rojê di Ebdulayê tîn te bîra xwe. Ew cihêlê Xudan qameka ciwan û taze, Xudan riyekê geş û di emrê 18 saliyê de. Û yê dibîştin ax Abdullah. Tu çend cihêlekê şermîn bûyî. Tu cihê pê gotinê bûyî metela da ê di nav xelkê Mekehê da. Bîra barabtir xelkê Mekehê têt û di jinêt Mekehê têt. Çi rîdan bo te çê bibû berîka tu Amînayê bixwazî. Û her hindeka boyê dît got ê di nav malet xwe da û Cihê şûlê xwe da. Behsî wê rojê dikin ew roja Fatîma ku kiçek bû navê Fatîme bint Umer bû. Wextê li ser rêkê çûy rêkeka xalî ya kes tê de ne. Ev rêke bû mînayê çû. Û çû xwe bo Ebdullahî pêşkêş kir. Û Fatîma dibêjin geleka ciwan bû. Geleka taze bû. Cantirîn kiçê di Mekehê bû ê di wî wextî de û di şiya zîka zalama yan cihêla ser de betin. Ebdullahê bi rêka xwe çîtin û ew jî di rêkê de rastiya ye û dimîn te pê ve û dibêjtê ez heşte dikim ya Ebdullah û ez dê gelek hijmareka mezin ya heştira demefte Bes şevekê tu li min bîye mêvan. Belê Ebdullah ku di wî wextî de ne îman hebûye ne îslam hebûye bes mirovê di paqij berdewam hebûyne. Xudan dehmem bûye, xudan namîz bûye. Berê xwe jê digirîtin û dibîştê ew roja ku ez bo te hatîme xwastin. Amîna vê behsê diketin ku kiçeka dehmem paqij ya pê gotî di nav xelkê Mekehê de. Belê Fatîmayê her rêkê lê digirtin û bala xwe jê venedikir û xwe gelek bo dixemland heta wê roja Amîna jî bo hatiye veguhastin. Lewa her şiyaya xwe parêzîtin. Her wekî Xwedê Teala şûleke mezin e bi vî mirovî hey. Da mezintirîn emanet kete di nav pişta wî de û mezintirîn emanet işla wî ve bête ser rî erdî. Ew jî ku li devdeyka Muhemedî silavet xwe li ser bin peyda bîtin. Amîna ya rêniştiye di pencerkê de û her wekî ya danûstandina Digel riha Abdullahî diketin û ya dibêjîtin, Kî diş ev rûkeyê ve bo min paşa roja min xemilînîtin? Kî dê bo min nermatiyê peyda ketin, atîfê peyda ketin, viyanê peyda ketin? Çavêt Amînayê her wekî pîçek diçine serek û paşinkê bîra wê tête ve, Wextê digote Ebdullahî neçe seferê li Şamê. Neçe seferê şiya li wêrê zab biketin. Belê Ebdullah dibêjtê viya bîtin ez biçim karekî her bikem. Dibêjtê neçe ya Ebdullah neçe. Belê Ebdullah divêtin ew ê piştrast biketin. Rast e tu bîka çend rojan î. Bes ya bi xem nebe. Sefera min, derkeftina min ya dirêj nabîtin. Ma tu naberê xwe de ye, haletê me yan ser û berê me yê jiyarê gelekî bi tengav ye. Tenê me pênc serê dipaziyê teyn û tiştekî dî me nîne. Jiyara me dirist bi rê ve naçîtin. Ebdullah kurê Ebdulmutalib ye û dibêjte tu dizanî babê min jî tiştek nîne bidete min. Digel hindê de viya bîtin ez derkevim da bişêm tiştekî dest xwe vebînim û dest pê diketin û çîtin belê hemî tiştek zivrîne ve buhar zivrî ve dengê balafirayê tîtin giyayê şîn bîtin nav nihala da dar qespê xemla xwe digirin û hemî dar û bar fêqî wan yê pê ve têtin. Bes Ebdullah careka dî bo Amînayê nezivirî ve. Êt mirîtin li xerîbiya. Kurik kurê xwe yê zarok nedît. Ew ê ew çaverê. Lewa rondikê bi çavê tu de têne xar. Xwe bînîtin ma bê zalam û hêşta emrê wê 16 sal in. Zalamê wê ew bûye ku gelek pê keyfxweş bûye. Şanazî pê dibir. Wekû stîngekê bûye yan dingekî bûye di mala wê de. Berê xwe dede kurê xwe, sehtketê kurê wê yê êtîm Muhammed silavit xwe li ser bin yê di xew çûy û çend gavek bi ser ve çû riyê wî pitij riyê wî pitir tijî ronahî dibû. Lewa di vêrê de ya dibêjte xwe çi di rêka vî zarokî de dê çi peyda bîtin. Da xemê xwe sivik biketin, zarokê xwe dete ber singê xwe û her weke dibêjtî ev gerdûne dê bi te ron bîtin. Ê di wî wextî de dergeh hat nequtan û Amîna rabû berev dergehî ve çû û dibîştin kî li ber dergeh ye, dengê jinekê têtin û dibîştin ez ew im, em ê ji ba dî hatîn bi xwe li zaroka digerîn. Hewa zarokek he? Keyfa Amînayê gelek hat. Biştê belê belê, kerem ke bi xêr bê ser çava bê. Ê di vêrê de Amîna kurê xwe yê zarok dikete milê xwe û bo wê pêşkêş diketin û dibêjtê aha ve kurê min e. Gelek bi şanazî dibêjtin. Wextê vê jina ku dê betin bi xudan ketin, Riyê wî dîtî riyekê geş, ew ê ew hizir kir, ev e çêbît hin dênş maleka halxweş in. Bi celewa zarokêt wan jî gelek riyê wan yê xweş e. Lewa dikete di nav milêt xwe de, belê wextê wextekî Amîna dibêjtê ev kure êtîm e. Êtîm e û mal jî nîne. Îna ev jina lê zivrî ve her wekî gelek xwe tê negihand. Careka dî gotê te çi got? Tu dibêjî êtîm e? Ev e êtîm e? Ma ez diçil êtîmî kim. Ez neşim êtîmekî bibim. Rondikê bi çavê Amînayê de hat nexar. Amîna dibêjtênê ez dayika wî me. Û bapîrî wî Ebdulmutalib e. Ebdulmutalib şêxekî Benî Haşimiyan e. Dibêjte li min bibore. Ez diçil biçîkekî kem. Bab nebîtin. Mal nebîtin. Babîr, bapîrî wî kî dibêjtin dê tiştekî dete min. Ne ne. Ez di derkevim bi xwe sehkemeyekî dî da wextê min gelek neçîtin. Êtîmekî bê bab faydê me naketin. Lew Amîna bi xemeka giran û bi çavê rondik kurê xwe da singê xwe û rondik bi riyê wê de hat nexwarê û peyveka bi tenê jî neaxaft. Heta destpêka şevê çîtin hemî jinêt Benî Se'edya şiyan zaroka bi dest xwe ve bînin. Belê Helîme Se'ediya me behsî wê kiribû û bila baş li bîra hewe bîtin ew serûberê ew tê de hatin, lewa bi şevê gehiştin û li dû mahêka xwe re gehiştin. Heta hatîn hemî jina bi xwe biçîkê dîtîn wê lê diyerên dergehê vê malê û mala dît qutin kesekê nabînin. Umre ewa ser karwanê wana Zarokekî da ber singê xwe û geleka şanaziyê pê dibetin û her wekî dibişte Helîmayê ya em zanîn bes êtîmekî bi tinê may û kesek ji me razî nebûye wî êtîmê di gel xwe da bibetin. Vêca tu ev keyfa xwe yî. Te divêtin hera bi xwe bîne, te divêt jî bila li wêrê bîtin. Helîme Se'diya di mînte hêbetî. Û nizanîtin dê çi ketin. Ji wê rêka hinda dîr heta geştiye Mekehê. Careka dî dest xalî bi zivrîte ve û hemî jina biçîkî bi dest xwe ve înayn ew bi tinê amay. Ha wexte ew jî ji qehra de dê kevîtin. Hindiyên zehmeta dîtî. Helîma bi dengekî tijî xem dibêjte zalamê xwe. Babê kevşî em çi bikeyn? Wellahî gelek ne baş e em dest xalî bi zivrîne ve û bi zarokekî di gel me de nebîtin. Û yê dibêjin êtîmekê may yê bê bab yê bê mal ma em dê çi lê keyn? Haris dibêjtê bila Helîma hera wî zarokî bîne belkî başiyek di de hebîtin belkî bereketek li gel hebîtin. Belkî hindek hebin paşinkê tiştekî bidene me. Helîma çîtin demê çoy evî zarokê tîn bînîtin. Wextê dîtî gelek kete di nav dilê wê de. Da singê xwe her gava da singê xwe her wekî dilê wê tijî keyf bû. Her wekî hest bi xweşiyekê kir di jiyara xwe de hest bi xweşiyê nekiriye. Berê xwe dete riyê wî tijî ronahî. Ya dibêjîtin Helîma ev e çitof zarok e wisayê berkeftî. Ev e çendê can e. Ev e Harisê li gel taxivîtin. Te ji kî veyîna? Helîmayê wisayê da singê xwe, xwe dibîjî cegera wê ye. Xwe dibîjî dilê wê ye. Navê wî çi ye? Bişt navê wî Mihemed e. Zalamê wê dibîştin Mihemed. Careke dubare diket Mihemed. Wellahî min ji vî navê cantir gulê nebûyne heta noke. Ya Resûlallah Ya Hebîballah. Helîma zivrî gel karwanî. Bes evroke ew yê hestê bi livîneka geleka seyr dikin. Çi cara wel def wan peyda nebû. Me berî nû ket got çend did bêçare bûn. Demê Helîmayê Muhemedê êtîm silavit xwe dil ser bin kiriye di koşa xwe da û şîr ji singê xwe dayê rastê ya dibêjte xwe ev e çi rî dane peyda dibîtin? Ev e çel gel min çê dibîtin? Kî vê bawer diketin? Ew singê çipkeka şîrî ji net hat, wisa maşallah tijî bû wekî kaniyekê jê têtin bo devî vî êtîmî. Here dibêjte xwe Helîma, ev e dê vî êtîmî çi hebîtin? Tu bi Xwedê ke ye, ev e singê te ye wisa tijî şîr bûy? Heta zarokek pê têr bîtin, wan pê têr bîtin heta pê binivîtin, kara xêdî li gel kurê xwe bi kar bîne. Dete kurê xwe wextê detê seht ketê maşallah ew jî tijî şîr bû. Kurê wî jî kete bi rex Muhemmedê êtîmê zarok ve silavit xwe li ser bin û pêk ve nivistin û çûna di nav xewê de. Ya dibêjte xwe ev e divê êtîmî çi hebîtin? Ev e te çi ye Helîma? Berînoke behsê te dihate kirin tu li kî ve dihatî da ji birsa da mirî. Haris rabû da xwe berhev biketin, berev dewarê xwe veçîtin. Dizanî dewarê wî anku hiştira wî hind şîr tê nîne ku ew li gel hevjîna xwe tiştekî jê vexwtin. Demê berefê veçûy û ya dan emir ya seht ketê anku yê seht ketê. Zalamê Helîmayê Haris û gazî kir, Bo vê keyfê, bo vê mizgîniyê, ka were tu bar dikey ev ê hiştira me, wisa guhanê tu yê tijî şîr bûn. Helîma ve çitof berekete li gel me peyda bûy. Wellahî ev e bi hatina vî êtîm ye. Ev em bawer nakeyn evroke ev e em bîn. Dest pê kir, hem ya karê xwe kir û berev badiyê ve çûn. Da biçin û rêk ya dîr e hindî çavê te qet red ketin. Di gel hindê de yî di rêkê de çin û çend çavê Helîmayê firiyê evî zarokê dikevîtin ronahiya jê difirîtin, bêgunehiya jê difirîtin. Sehtkenê de warê wan maşallah hind bi lez ket heta dibîte destpêka xira. Îna umrê careka dî ga dikire şe'sayê. Şe'sa sehke kiça Ebî Zueybî, Tu bi Xwedê ke ma ve her ne dewarê wa ye, her ne heştira wa ye? Îna bersiv da û gotê belê, bes kî bar ket ev ew in. Gazî dikenê Helîma ka bi rastê kiça Ebî Zueybî. Ev e çi ewel te kirî tu evro keberî ka me xira rakey. Helîma çîtin û digel vî zarokê yetîm de û gav bo gavê xweşiyeka mezin ya bi wan peyda dibîtin. Car ya dibîntin ber singê wê tijî şîr bûn. Giyanewerê wan a gelekî bi lez ket. Gel hindê de Helîma serê xwe bilind kete esmanî û dibêjîtin ev e çend êtîmekê pîroz e. Ev e vîdê çi hebîtin? Û dê Helîmayê çi hebîtin. Da biçîne di nav badiyê da viroke û di gel wan da bijîn û da sehkênî di çirî dan peyda bin û dê çawa careka dî pêxember silavê Xwedê li ser bin bo Mekehê ête zivrandin ve. Çend salek pê ve çûn û bereketeka mezin a li dev wana peyda dibîtin. Baran bo wana hatî nexwarê. Careka dî gil û giya yê şîn bûye ve. Helîma Se'diye hemî êvariya itirînşte xwarê li ber sîberekê çaverêyî pezît ma û biznît ma û ev ê ku diş aqarî zivir neve û weko edetê wê rojekî ya rêniştiye li beramberî mala xwe û li ber wê sîberê. Berperit tariyatî hêdî hêdî yê têne xwarê û Roj ya berev şevê ve çîten. Ya seht kete wan gira, ew girêt nûke pas ditê da ête xwarê û dê êne êd nav badiyê da. Belê ev rûke ne wekî dihiya Helîma ye. Jiyan bo wan ya hatiye guhartin. Ev rûke ew ê hestib xweşiyeka mezin dikin. Meîşetê wan jî berfirehiyek ya ketiyê, bereketek ya ketiyê. Xêra tê de peyda bûy. Digel hindê de şewqek û nermatiyek û viyaneka mezin ya keftiye di nav dilê wan de. Wan berî nûke ev rehetiya dilî nedîtiye îlla piştî hatina vê êtîmî. Ji ber ku berî nûke gelek zarok we înayne bi xudan kirîne bes wekî vî nehatiye dîtin. Helîme Se'diye jiyara wê berfirehiya ketiyê. Şîrekê mişe yê ketiye guhanê dipazit wan a. Belkî cîranê wan êdî her wekî hesîdiyê pê diben. Pazê wan a qelewiyeka baş ya li dev peyda bûyî. Ê digel hindê de Haris yê gazî Helîme Se'diye diketin. Û ya dibêjtê sehke pazê me çawa guhanê wan yê tijî şîr bûyn. Û çawa qelewiya bi ser dihatiye xwarê û û bi rengekî êmin yê bi rê ve çin. Jinkê di benî Se'diyet rastiyayî ne û heybetiyeka mezin ew ê digirtîn. Gelekê di mayîna ecêb girtî, lowa êk ya cilkê di hevala xwe digirîtin û ha wexte dê dirînîtin, hindî hind bi axifneka wisa li gel de diaxivîtin û ya dibêjtê sehke Helîmayê. Berî nû keme dizanê halê wana çi bû ser û berê wan çi bû. Gelek roja pezê wan her şîrê li dev peyda nedibû. Îne Şe'thayê gote hevala xwe ka da gazî kêne Helîmayê. Ê dibêjine Helîma ev e çi rengê sihiraya li dev te peyda bûyî. Ev e tu vî pezî firê dike kîrê bo çerwanî. Ev hemî şîre çawa li dev peyda dibîtin. Û jin yê dengê xwe li şivanê xwe bilind dikin û yê dibêjine wana, Erê boçî hîn jî li dîv pezê Helîmayê naçin? Şivanê we ka çine kîrê hîn jî her newêrê. Ev e diyar e her wekî hema hîn pezî dibin li cihekî bi tenê dirastînin. Dîv de herin û sehkene wan. Boçî yê wan yê tijî şîr e yê me wisa yê bê ser û ber e. Helîma ya seht kete şivana û pazê bi jor de tête xwarê û pêxember silav li ser bin ew jî digel wan de yê têt û çîtin piştî çend salek bi emrî ve çûyn. Seht ketê ev e pêxember yê têt silavê Xwedê ser bin ji dîr ê digel bira wî Sarihî ku kurê Helîmayê bû û xîşka wan Şeyma bû. Rojeka dîsa tijî germatiye. Bes pêxember silavet Xwedê li ser bin, hatin û çûna wî ê li wan çol û çiya ewî hest bi germatiyê nedikir. Şivana bo yê ku digot, Sehkenê ev peze, ev berxe ev kare çend hej vî zarokî dikin. Çewayê bi dîv ve û çewayê me'me'ê bi dîv re dikin. Û hindek cara wextê dirîn te xwarê çin xwe li dewr û rexê twît în nû dibin û gelek cara riyê xwe nîzîkê rîwî dikin hindî hind viyan bo vî zarokî hey ev berxê dibiçîk. Lew ev e yê li gel ê ku du diaxivin û yê dibêjine ê ku du. Ev e di 40 de vî zarokî hebîtin. Êkê ji wan şivana gotî, Sehkenê ez tiştekî dî berdewam dibînim. Ez ê dibînim ewrekî li hindav serî wî berdewam ewrekî berfireh ew yê spî wekî gulekê ye. Ez ê dibînim her erdekî çîtê ew ewrê sîberê lê diketin. Her erdekî rastiya ew jî di rastiyê tin. Her erdekî biçîtin ew ewr jî di gel de. Êk ji wan a ê di navbera wan de serê xwe hijand. Şivan nî sihbetê li gelê ku didiken. Ê got ma tu nasehkeye tiştekî dijî. Ev 15 çawa li dewr û berê tu yê kom bin. Çawa yê leyzokî diken û keyfê diken ê digel vî zarokî de. Ev e çawa li vî pazîkirî wisa dê bîjî viyaneke ecêba digel de hey. Îna hindek ji wan gotî ev zarok e dê zarokekê gelekî berketî bîtin. Helîme ew nizanîtin wê çend viyana vî miroviya rakirî. Berî nû ke ev viyane bo kesekê nerakirî heta bo zarokê xwe bi vî rengî. Neşêtin rojekê wî nebînîtin. Neşêtin rojekê riyî wî bigirnijîn nebînîtin. Çinkî jiyana wan ya tijî êminahî kirî. Jiyara wan ya tijî bereket kirî. Helîma ya berefî ve çîtin û bi viyaneka mezin û wî gazî diketê Muhammed kurê min were def min û digel hindê de Muhammed silavet xwe li ser bin ji ku zarok jî wî yê sê çar saliyê de. Helîma destê xwe bo wî vediketin. Wextê hate milê wê an hate dikoşa wê de dabê jî dinya xir carekî berefê ve hat. Riyê wana geş dibû. Wan rehetiyek û êminahiyeka mezin dît. Wextê hosta dikire milê xwe. Ew ê wê hestê dikin ku dewr û berê wan xir yê hestê bi vê nermatiyê dikin, vê rehetiyê dikin. Wisa bû her çend wextê carekê ev zaroke dibirine mekehê seredana. Li we de beref mekehê ve biçîn û sehkeynê seredana êkê ya pêxember îslam ser bin bo mekehê. Beref mekehê ve çin û spêdeyekê de digehinê. Helîmayê gelek parastinê ser pêxemberî diketin silavet xwe dil ser bin. Qesda mala wa diketin û dergehê mala wana diqotêtin. Wisa piçekê dane rexê xwe wextê dergeh vebûy û Amîna çavêv ku rê wê dikevîtin bawer naketin. Maşallah çendê can bûy, çendê taze bûy, çend riyekê canê lê çêbûy. Lewa berefî ve çîtin û xwe tê werdiketin û digel hindê de Amîna her wekî mizgîniyeka mezin vê ragihişt. Yê dibêjtê Muhammed silavet xwe dil ser bin yê bûye zarokekê bi hêz, livîneka baş li dev peyda bûy. Riyekî ronê li dev peyda bûy. Du çavêt reşêt mezin li dev peyda bûyn. Hindek biryêt ziravê li dev peyda bûyn. Û wisayê berê xwe detê û Amîna hêşta Ebdullah ji bîr naketin. Hêşta babê pêxemberî ji bîr naketin. Ya wê hestê diketin û ew hizir bo çêbû û ya dibêjîtin. Ji xêra Xwedê re nûke çavêt Ebdulayî jî êlf kurê wî ketibûn Muhemmedî û her wekî ya pizra xwe gelek nêzîkî Ebdulayî dibîtin. Her wekî ew ê hestê diketin Ebdullah dibêjtê ev e ye kurê me, ev e ye Muhemmed. Li we ev kurê zarok sehtketê deyka wî rondikê bi çava dihat nexwar. Berev koça deyka xwe ve çû û her du destê xwe di biçîkê bi stoyê de girtin. Wextê destê xwe bi stoyê de girtîn, her wekî dilê wê tijî êminahî bû, tijî rehetî bû. Lewa keyfeka mezin bo wê çêdibîtin û digel hindê de singê xwe ve givêşîtin, hosa wê hestê diketin dinya xir her wekî li wê kom bûye. Lewa bi dengekê gelekê nerm ê dibêjtê ya kiça Ebî Dueybî behsê Helîmayê diketin. Xwedê te parêzîtin. Te gorê min çend canib xwe dan kirî. Helîmayê tiştekê di nav dilê wê de hey. Hes naketin evî kurê ji dest bidetin. Ya wel Helîmayê hatî sebra wê û bêhna wê naêtin eger rojekê li def nebîtin. Li wa bi rengekê pîçekê şikestî ê dibêjtê. Dê micalê dehme salaka dijî bila li def me bîtin, bête def me li badiyê bayekî xweşê hey, jiyara wê rehettir e şiya Mekehê, ez tirsim êşekî di Mekehê de vî bigirîtin yan jî jîngeha wê geleka paqij nebîtin. Helîma ya çaverê devê Amîna ye. Ka dê qanî bîtin an ne. Di wextekî de dibêjte bila madem wisa ye digel xwe de bibe. Ji keyfa da xwe negirt Helîmayê, rondikê bi çavê wê dihatine xar û xwe di Amînayê werkir. Û dibêjte tu bi Xwedê ke xişka min, tu di ruxsetê de min careka dî ez gel xwe de bibeme ve, ez maniş axaftinê rastiya. Li Wedvêrê de Helîma careka dî pêxemberî radiket silavet li ser bin da beref badiyê vebetin. Ev heste bo wê çêbû çîte di nav bazarê de. Sîkekî hey Ukaz ya bi nav û deng e. Di vê sîkê de gelek qelebalix û xebsatê de hey. Gelek wefd ji hemî ciha ve tên bo kirîn û firotinê. Li destpêka sîkê qebîlekê hey yan eşîretekê bi navê Hewazin. Ew sanemê xwe yê mezin danin cihêl ji kiç û kura û ebdê wana çin pirçê xwe li dewr û berê wî qusînin yan tiraşin jê vedikin û her wisa destê xwe pê de diînne xwarê. Û ya dibînîtin wek ku hindek qubbit renga û rengê tê de heyn. Û hindek mezinê di eşîretê wana jî tirî niştîne û digel hozanvanê wana yê hozana dibêjin. Bazirgan jî ew jî karê xwe dikin ka her êk çi ribih yan çi fayde wî çêbûye. Helîma di nav sîkê de çîtin di nav sîka Perokî de da hindek cilka bikirîtin. Û Muhammed selam ser binê da singê xwe hevaleka wê li wêrê dibînîtin. Piştî silaveke lê ku dikin, ev jine dibêjtê ev e kî ye digel te da, ev e kurê te ye? Wisa berkeftî wisa can, ew dibêjtê ne. Ev e êtîm e, ne bab e û ne mal e. Ev ji ne seht kete riyê wî ew ê tijî ronahî gote ez sosa dibînim ev kure diyê pîroz bît gelek xîşka min. Helîma digirnî jî ten bo wê û dibêjte wellahî tu rast dibêjî me bereketa wî gelek ya dîtî tu wextekî de bi şîrê min kurê min pê têr nedibû û paşinkî wextekî bi ser min de hate xwar eger sê zarok jî destê min de bane de hemî pê têr bin. Îna vê jinê gotê, Ê di nav vî bazarî de rafekî hey ew ê ku xwe bi karê hindê dînine derê tiştekî ji xeybê dizanin ku di wî wextî de ve geleka berbala vebû. Navê wî Huzeyl e. Hemî xelk çîtin zarokê di xwe dibene dev. Tu boçî vî zarokî nabe dev? Da bizanîtin ka dê vî çi paşa roj hebîtin. Helîmayê serê xwe hejand û gotî da biçîn. Demê çûyn û bo mawekî rastiyayn û xelkekê li dewrûberê wî irafî ew jî li ser dextekê dariyê rêniştiye û hemî kes yê zarokê xwe dane ber destê wî da bo sehketê. Di wextekî de Helîmayê gazî kir ka sehke vî zarokî jî ka berê xwe bide rî wî jî. Wexte ev irafe berê xwe didetê Çawa çavêtî firiyêt wî ketin, careka dî zivirî ve û bi du çavêt vekirî seht ketê ve û herdmînîtin û berê xwe detê û berê xwe detê û dibêjtê Eve kurê te ye? Helîma dibêjtê ne kurê min nîne. Eve êtîm e, yê bê bab e. Îna evî mirovê irafê dan emir serê xwe çemand. Û paşinkê serê xwe bilind kir. Û paşinkê ê bi riyekê dî berê xwe dayê, tu dibêjî ev e êtîm e, Helîma dibişte e. Ev mirove bi wê dan emriyê ve ji cihê xwe rabû û xwe textê xwe dahavêt û yê recifîtin û gazî kir gelî Huzeyla ku ev eşîret e, gelî Ereba, gelî ciya. Werin vî zarokî bikujin. Werin vî zarokî bikujin. Çimkî wan di nav pirtûkê di xwe de dixwand, dê zarokekê te dinyayê, dê bîte dûmahîk pêxember. Dinya li ser destê wî dê vebîtin. Li wa hewldan wana dikirin ji te zarokîniya wî de bişên bikujin. Û biriyê wî radbin û dan û bêhna wî ya teng bîtin, Helîma jî xwe di kurê xwe werdiketin û radiketin û dibetin xwe di nav bazarî de berze diketin. Xelkek kom bû, li vî rexê û rexê dî seh kirê, îne hindeka pêkirekenî, îne gotî dan emre yê xiriftî û nizanîtin lewayê van axiftina dibêjîtin. Helîma hindî hind bi leza çîtin, da parastinê li ser vî zarokî bike çinkî emanete destê wê de wextekî xwe dibînîtin her wekî ya gehiştiye badiyê û dilê wê di nav singî wê de lê didetin belê li vêrê emanet bû wê zivrî wextê seh kiriye careka dî ev zarokê di nav destê wê de. Erê evî zarokê yetîm ev e çi nihêniyên ne ji vî biçîkatiyê bo wî peyda dibîtin. Lewa me dibêjîn da pêkve jiyannama pêxemberî law bixwînîn silavet Xwedê li ser bin. Da bizanin çi rêdanê di peyda bûn zarokîniya wî de. Da baş bû me diyare bîtin parastina Xwedê bo mirovekî. Tişiya yekser bînî dibikete pêxember. Bes danîşemet detin çawa ezbab dinyaya de têne binecihkirin. Gihişte badiyê û careka dî Helîma bi dîtina wî keyfxweş bû ev e. Belê rîdanê dî hindek rîdan bo peyda dibin. Sareh kurê Helîma Se'dî ye. Dibêjtin em ê li ber pezê û em ê li ser girekî. Bijin wextekê ne çaverêkirî de. Min gulê bû du zalamê li gel Muhemmedî diaxivin û her wekî evê tiştekî dibêjine yê ku du û hindek cilkê spiyê di ber wan de. Cilkê tu wan yê teysin hindî hind spiyatiyeka ciwan û taze li ser. Spiyatî yan ronahî Piştî wê ronahiyê dibêjtin min nedîtiye. Heta Muhammed silav ser bin nizanite eve ji kî ve hatîne. Erê erd şeq bû eve jê derkeftin, eve ji esmana hatine xwar, mane ecêb girtî û çavê wî yê pê ve. Yê hewl detin ji wana birevîtin. Çît xwe bidete ber girekî biçîk. Ew her du zalamê dîv de çin û riyê pêxemberî zer bû û yê tirsîtin û neşît pêngaveka bi tenê biçîtin qedem lê şikestin. Yek ji wan zalama girt. Wextê girtî gote hevalê xwe eve ye Muhammed silavê Xwedê li ser bin. Yê di wê bersiv da û gotê belê eve ye ew êtîm. Sarih dibîştin çavê min ê lê tasteka digel wan de ya zêr ye û tiştekî tê de wekî befrê ye. Zalamek ji wan a bîştin milê wî girt û dana erdî û ew wî direcifîtin xwe lê vî wî direcifin û çavê wî ji tirsa da nakevine serek. Hesket birevîtin. Hesket gazî kete birayê xwe Sarihî bes neşîtin. Êk ji wan a destê xwe bi ser singî wî dayîna xwar. Wextê îna xwarê hest bi êminahiyeka mezin kir. Sarih dibêjtin, Ez mame seyr û ecêb girtî. Ez xwe newêrim ji cihê xwe bilivlivim û ez ê bi nîv çavî berê xwe didemê. Di wextekî de seht kemê cilkê wî li ser singî wî rakir û dibêjtin, Seht kemê Muhammed destê tu wan da yê bêdeng e û tiştekî jî naketin. Sarih dibêjtin wel min hat xwe ez neşiyam ava devê xwe bidaîrim. Xwe ez newêrim zî bi zî bêhna xwe bînimo bem. Û dibêjtin min ew hest kir her wekî ev gerdûna xar bêdengiyeka dikevîte ser erdî. Bişinek ji wan dest pê kir singê wî şeq kir. Min xwîn nedît. Min gul çi denga nebû. Û zalamek ev ê li gelek dayê dibêjine yê ku du dilê wî bişo. Dilê wî hesîdiyê jê bîne der. Dilê wî kerb û înatê jê bîne der. Beramber tijî viyan û dilovanî bike. Û ev her du zalame gelek gelek nerm û helîm yê tereftarê digel de dikin. Wextê dişûn jî ev ava wekî befrê wekî tîroşka ji nav tiblê di wan a derdikevîtin. Sarih dibêjtin bes min gul dengê lêdana dilê xwe heye. Gel hindê de dibêjtin ez rabim bi lez tême xar û digehîte mala xwe. Bêjtin dayika min Helîma li ser parçeka çermekê bizniya rêniştiye. Ez ê gaz dikemê dadê dadê. Ev birayê min rabigehe. Ev birayê min Mihemedî rabigehe hindekê dikujin. Helîma bi tirs rabû ve û leşê wê hemî pêk ve recift. Tu çi dibêjî? Biştî hindekê dihatîn yê birayê min dikujin. Helîma dest pê diketin bi rengekî bi lez wekî mirovê dîn ber daxardanê wê çîtin. Haris bi dîf re çû zalamê wê. Şeyma jî bi dîf re çû. Heta çend sehtkenê ku Muhammed silavet xwe li ser bin yê rastiya ye, rengê wî hatiye guhartin, lêvê wî direcifin ji tirsa da û dibîşte kurê min, kurê min û xwe tê werdiketin û Helîma careka dî wî didete singê xwe. Yê dibêjne yek û du, ev e çel gel vî tîmî têne rêdan û tiştekî heta nûkeyê jî diyar ne. Berî nûke singê pêxemberî Samse bin hatiye vekirin bi destê du mirova û dilê wî hatiye şîştin. Sarihê dibêjte min eve bi çav dît, eve dê çi bîtin? Helîma ya rondka tênte xar û ew jî rondka tênte xar û ya bi cilkê dixwe rondketî paqij diketin û hêdî hêdî dawî bêdeng biketin. Harisê berê xwe da Helîmayê û gotê Helîma ma dê çawa bîtin eger em vî zarokî bo xudanê wana bizivirîne ve. Êdî em ê min nabîn ser vî zarokî. Berî çend rojeke hindeka hewldana kuştina wî kir di nav bazarê de. Ev roke hindekî dî bên ewa jê hatiye dîtin. Helîma dizivirîtin û dibîştê babê kevşî bes tu vê nebêje. Wellahî sebira min naêtin ev êtîmel def min nebîtin. Wellahî min rehetiya dilî nîne îlla bi nêzîkbûna wî. Haris dibêjtê ya baş ev e em vê emanetî bigehînîn. Neke rîdanek bi ser de bête xwarê. Paşinkê xwedanet wî dê gazindaş mekin. Ya baş eve ye tu jî bigehîye vê qenaetê ya baştir eve ye bête zivirandin. Bo ew roj ku pêxemberî bizivirînin silavê xwe li ser bin û bînne Mekehê. Bes çi roj bûye. Hijmareka Nesaret Hebeşya yê dihatîne badiyê û li beramber hindek erdet rastiyayîne hindek mala. Êkî ji wana çavî pêxemberî dikevîtin, Silavet Xwedê ser bin û jiyê pêxemberî bûye çar sal. Yê di nav zaroka de yar yad ketin. Destê wî girt. Pêxemberî ji serê xwe bilind kir seh kirê û eniya wî û ser û çavê wî ronahiya jê çîtin. Û çavê wî yê gaziyekê tirat hêlin bi paqijiyekê û bêgunehiyekê. Ev mirove lêmane ecêb girtî. Êk çû her wekî dibêjte hevalê xwe bi dengekê kêm, tu dibînî evî zarokî rî wî çendê geş e, çendê can e. Ya baş ev e em bişin vî zarokî berze bikeyn û beyn bigehîne paşayê xwe. Çunkî vî zarokî dê paşa rojek hebîtin. Bes wisa diyar e Helîma her wekî tê gehişt ev mirove dê tiştekî careka dî dike neve. Lewe Helîma ji nav destê wat înte derê û careka dî radikete ve û ya rondika bi ser dat înte xwarê û ya dibêjtin da beyne ve. Wextê birî û nêzîkê Mekehê kirî û hejmareka mezin xelkê çîte hecê. Hejmareka mezin ya mirova ê di wextekî de pêxember Samsem çikî zarok bû ê di nav destê wan de berze bû hindê xebse bû. Ê di vêrê de gihande Ebdulmutalibî ku gotê me zarokê hewê înay bes ê di nav qelebalixê de yê berze bûyî. Û Helîma xemeka mezin bo wê peyda bû. Gihan demekê hewşnîka destê wan da li wêrê berze dibîtin. Liwa Ebdulmutalibî jî dest pê kir, zalam fire kirine di nav hecaca da û lê bigeriyên belkî vî zarokî bibînin û Ebdulmutalib jî bi dîf eqîda xwe û têgihiştina xwe yê hewar dikete xudanê beyta mezin. Ku Muhemmedî bi wan zivirên te ve. Saeteka giran ser wan da çû xwarê her wekî bûyîne sal. Heta Wereqe bin Newfel têtin Muhemmedê di milê wî silavet xwe li ser bin û dibêjtê mizgînî bo te bîtin Şeyxê Benî Haşim ya me Muhemmedê de dît. Helîma têtin û Haris têtin û keyfeka mezin bo wana peyda bû. Lewa Ebdulmutalib jê werdigirîtin û dibete tewafekê û û rondikê bi ser rîhê wî spî de têne xwarê wextê careka dî neviyê xwe di milê xwe de dibîn teve. Amîna ya dibêjte Helîmayê vanê te gelek hez dikir tu vî zarokî nezivrîne ve. Te boçî zivrand? Îna Helîma bo mawekî rastiya û paşinkê rexekê cilkê xwe rakir û her wekî rondkê di xwe pê paqij diketin û bi xemeka giran û hemî sihbet bo kirin ew ê bi ser de hatîne xwarê û pêxemberê da singê xwe ya digêr nijîtin amînaya dibêjtê jê netirse şeytan kartêkirinê lê naketin wellahî Xwedê dê vî parêzîtin û dê vî zarokî paşerojeka geleka mezin hebîtin.